Mizgîn ronak, tu kîyî? Herkes dibêje qey tu tuyî. Halbuki kes nizane tu kîyî. Hozanan tim wiha gotiye. Bi rastî jî dema ji mirov re dibêjin tu, dizanin ku em kî ne. An jî tu kî ye? Dema em jî ji vê yekê re dibêjin tu, em dizanin ku ew kî ye. Li gor ku dixuyê, tu muameyek mezin e ne? Tevî ku rutbeyek. Erê heyran, çi rutbeyek mezin? Nav û nîşanek giran e jî kes nizane tu kî ye. Lê etîketa ku herî pir tê şixulandin jî ew e. Tev carna mirov nikare xwe bigire ji xwe re jî dibêje tu ya rast ew tu, gelek caran li ber eyneyan tê bîra mirov, lê ew ne girîng e. Yani carna tu mirov bi xwe ye jî. Tew tu carna dibe te jî. Dema wisa dibe xweda mirov biparêze. Sûcdarkirin tên rêzkirin. Te wilo kir, divê te wilo nekira, te her tiştî xera kir, te camên heqîqetê tev anîn xwarê, te kuşt, te şuşt, te xwar. Bi kurtasî, ji ber ku civak û welatek heta bêjî bindest ev tu çêkiriye, pirî caran li ser navê wan daxive û dibe dadger û dadgeh ji bo xwe. Tam li vir disekinim û li dîmenên li ser ekranê dinihêrim. Meşa jinan a heta Enqereyê gihîşt hedefa xwe. Çi delal û zelalin jin, çi bi bawerî û hêvî, çi dilrojin jin. Bawerkirinê çi xweş dinexşînin, hêvîdarî û çelengiyê jî. Xwezê herkes û her tişt wiha bûya, dê welat û dinya çi zû pak û azad bibûya. Lê helbet dê bê ew kelî jî dê bê. Îja yên ku civak û dîrokê herî pir bi tûbûn, an jî tuyî tiya wan lîstiye jî jin bixwene. Yên ku herî pir bûne ku jerên xwe û bi devê pepûkan ji xwe re jinîtî û mirovtî û kesayetiya xwe re gotine te kuşt, te şuşt, te xwar. Halbuki ne kuştine, ne şuştine, ne jî xwarine jî ew in. Lê waye li vî welatê bêmirad ew in ên ku wek stêrkan diçirisin û bi canê xwe xeyalên xwe pêk tînin. Ew yanî jin. Belkî jî cin. Tu. Herkes dibêje qey tu, tu yî. Halbuki nizanin tu kî yî. Ku bibûya tu yî biçûya zarokatiya xwe, destmalkên ku digirin aş bikira, tu bûyayê te yê ji duyan pênc ji heftan jî deh derxista. Bi ferçeya lêborînê cêbên xwe tije kêfxweşî bikire û her derê rengîn. Herkes dibêje qey tu, tu yî. Lê nizanin tu kî yî. Li bin vî asîmanê sorgevizî li çi digerî? Îja herkes tu yek dixwaze. Herkes tu yek diresimîne. Li gor hinekan tu qureyê. Li gor hinekan şaş. Li gor hinekan tu mesafelî. Li gor hinekan lezgîn. Li gor hinekan tu pir başî. Li gor hinekan pir berebaş. Ji ber ku nizanin tu kî yî, herkes li ser serê te dibe berber û dixwaze şekil bide te. Herkes. Terziye ji bo te û li hember te û bi meqesan dikeve ser te, vir dibire, wir dirêj dike, wir didirû, vir dibişkivîne. Her wiha herkes hakim bege jî. Di çew tê ceza dide te. Hawar ji destê wan berber, terzî û hakim began. Hawar ji destê hevkarî û teslimiyeta li hember wan. Lê tu dîsa jî tu bi heyran û bi xwebûna xwe van hemûyan pûç bike. Ji xwe dema tu bî ew nikarin tiştek bikin. Meqes û dûzan û qelemên wan ên cezaker dişkên û li wan vedigerin. Mirovên xweşik, çeleng û wêrek, jinên dilêr, dadwer û serbilind, tuyên rastîn û birûmetin. Loma jî dema li eyneyan dimeyzînin jî bi çavên bazan li xwe dinihêrin, nebiyên civaka dijminên jin û jiyanê. Bi wê eyneyan jî xweşik dikin jiyanê jî. Tu bî tim azad û dilar bî.